Mêrikî di mala xwe de mişk dibîne, dikuje. Jina wî mişk dibîne û dibêje, Eyy! Dilê xwe li hev dixe. Ev çi ye te kuştiye avêtiye vê derê? Bigire bavêje vî tiştê pîs û zora mêrik diçe. Mêrik dixeyîde dibêje, Min mişk kuştiye, ji min re dibêje ev tiştê pîs çi ye te avêtiye vê derê? Davêje derva û dixeyîde. Madê xwe dike. Îcar diya jinikê tê mala wan dibêje, Çima mêrê te wisa xeyîdiye û madê xwe kiriye? Jinik dibêje, Wî mişk kuştiye, min jê re gotiye eyy ev çi ye? Wî ji madê xwe kiriye. Jinik dibêje, Qîza min wisa neke, meriv gerek mêran hinekî pohpolamiş bike. Te hinekî pesnê wî bida, bira hinekî fehş bûya. Dibêje, Hela tu wî mişkî bîne bavêje vê derê, ez jê re bibêjim. Îcar zaza bûne. Jinik mişk tîne davêje wê derê, diya jinikê dibêje. Eno kî kuşto? Eno wehş o? Eno fîl o? Eno gergedan o? Zava jî qebarmîş dibe, qebarmîş dibe, destê xwe li singê xwe dixe dibêje. Zampê to, zampê to! Îcar mêrik aş dibe. Jinik ji qîza xwe re dibêje. Binêre, min ew çawa aş kir?